Silav roj baş hevanno hevîdarim herkes baş e. Îro dixwazim di derbarê Îran, rojata navên Sûriyê, Tirkiyeyê çend û çem amedekirina ji we re pêşkêş bikim. Pêşî ez xêr hatinê li we bikim, hûn tev bi xêr hatin. Mustefa Azîzoğlu, mala te ava, gelek spas dikim ji bo endametiya te. Hevalê Mustefanî bîra me ku ji kerema xwe re hem bibin abone hem bibin endam vê kanalê bi pêş bixin, pêdiviya me pê heye. Pêdiviya milletê me jî pê heye. Tam di vê demê de bi taybetî bi vê pêvajiyê re em pê dihesin, yani hîs dikin ku êdî ragihandin, çapemenî, agahdarkirin pir muhîm e ji bo civaka me. Divê haya me ji hebû dihebe. Tiştê ku me amade kirin ez hema ji we re pêşkêş bikim hevanno. Hûn her sax bin, mala te jî ava, silav û rêz ji we re jî. Pêşî em biçin Îranê li wê derê hevanno heman bu yerekî deqeya dawî heye li bajarê Zahîdanê. Yê Îranê di êrişeke çekdarî ya li ser avahiya dadgehê de 5 kes hatin kuştin, 13 kes birîndar bûn. Li gorî ajansên fermî û xwecihî yên Îranê îro serê sibê komekê çekdar êrişî avahiya dadgehê ya li bajarê Zahîdanê ya li başûrê Rojhilatê Îranê kirin. Ajansa nûçeyan a Mehrê ragihand ku rêxistina bi navê Ceyşil Edlî berpirsiyerê êrişê girtiye ser xwe. Li gorî aynê ajansê êrişî ewil bi gulebarana li ser dadgehê dest pê kiriye. Paşê jî bawekî bê serûber hema sivîlên li derdorê hatine hedefgirtin, gulebarankirin, hate eşkêrekirin ku hêzên ewlehiyê sê êrişkar kuştine. Di wê êrişê de zirar gihîştê mal û milkên welatiyên derdorê. Hêzên ewlehiyê bi lez û bez avahî dorpêç kirine, ewlehî pêkanîne. Rayedarên Îranê di derbarê êrişê de lêpirsînekî berfireh dane dest pê kirin. Zahîdan ku derê ye? Paytexta parêzgeha Sîstan û Belûcistanê ye. Ceyşil Edlî kî ye? Ceyşil Edl yani artêşa dad û wekeviyê ye, artêşa edaletê yani, komekê çekdar a muxalîfeta hikûmeta Îranê ye. Rêxistina xwe li parêzgeha Sîstan Belûcistanê ya li Îranê weke parêzvanê mafê Sunniyan pênasê dikin. Selefê Ceyşil Edl Cîndullah e, yani leşkerê Xwedê. Serokê Cîndullahê Abdulmelik Rêjî, yani Rêgî jê re dibêje Abdulmelik Rêgî sala 2009 bi sûcbariya bombebarkirina hêzên ewlehiyê û ajantiya ji bo Brîtanya û Amerîkayê ji alî Îranê ve hatibû girtin, sala 2010 hatibû îdamkirin. Ev li aliyekê. Dîplomatê berê yê Pakistanê Mihemed Ebasî gotibû welatê wî di girtina Rêgî de rolekî giring lîstiye. Li gorî istixbarata Amerîkayê Ceyşil Edl tevlî gelek teqînan bîye, êrişan bîye. Êrişa sala 2005 li dijî Serokkomarê berê Îranê Mehmûd Ehmedînejad ew jî yek ji wan bû. Ceyşil Edl bi giştî operasyonên xwe li parêzgeha Sîstan Belûcistanê pêkitîne. Hevanno madem em çûne Rojhilatê Kurdistanê em çûne Îranê wê derê şanogerekî me heye Emîn Kerîmî tiyatro çê dike. Beriya sê heftan ji alî hêzên ewlehiyê yên Îranê ve hate desteserkirin, binçavkirin heta niha qedera wî nediyar e. Şanoger Emîn Kerîmî li bajarê Urmiya yê Rojhilatê Kurdistanê ye ji wê derê ye ew dema xwepêşandanên jin jiyan azadî de hatibû binçavkirin. Kerîmî bi skeçên xwe yên bi navê Tajdîn û Emîne bi nav û denge tê naskirin di nava civakê de bi taybetî li wê derê Urmiya derdora wî. Rêxistina mafê mirovan ragihand ku 23 rojin ew hatiye binçavkirin. Lêbelê niha digel xebatên derdorê mafê mirovan, xebatên malbata wî di derbarê wî de agahî nayê wergirtin. Li ku derê ye çawa ye hêzên Îranê divê acîlen agahî bidin. Vê rêxistinê da zanîn ku navendên ewlehiyê tu agahî nedane wan li gorî çavkaniyekî Emîn Kerîmî li girtîgeha îdareya îtlaatê ya Urmiye dibin lêpirsînê de ye. Hesabên wî yên medya civakî ji alî hêzên ewlehiyê ve têne birêvebirin. Emîn Kerîmî heta niha ji mafê pêwendiya telefonî, ji mafê hevdîtina bi malbata xwe re, ji mafê awqat parêzeriyê bê par hatiye hîştin. Kerîmî di yekê tîrmehê de dema ku ji Bakurê Kurdistanê vedigeriya li deriyê Sînor ê ku derê Serwê. Deriyê Sînorê Serwê ji alî hêzên ewlehiya Îranê ve hatibû desteserkirin. Heta niha ser sedemê binçavkirina wî jî, li ser sedemên Sûçê li hemberî wî jî vê gavê em tiştekî nizanin, em tenê zanin ku di bin çavan de ye, em hêvî dikin di demekî kin de were berdan. Bigihêje azadiya xwe.
Divê navberê de hevanla wê rojê tê bîra we min di derbarê röportaja bi Birêz Cemîl Bayîk re bernameyekê heqeten têr û tijî çêkiribû bi qasî 40 deqe hemî axaftinê Cemîl Bayîk çi gotibû çi negotibû derbarê pêvajiyê de heta gotibû ji me ew qas ji vir û pêve êdî komên me engerîla naçin çekê xwe naşewtîrin. Ev röportaj ji aliyê hevalê me rojnameger Aslan ve hatibû amedekirin çêkirin min navî wê demê bilêv nekiribû ewsa dilê me de bûbû kul mixwast ez îroj were bêjim Aslan demekî dir jê medya me de dixebite di Stêk TV'de bi taybetî ji bo şopandina merasîma çekdanînê çûbû herêmê li wê derê bi qasî 15 rojan ma paşê jî derbasî herêmê jor bû bi Birêz Cemîl Bayîk ra röportajekî berfireh çêkiriye û paşê di sohbeta me ra yani bahs dike dibêje hemî pirsên ku di dilê me de derbas bû hemî pirsên ku ez texmîn dikim ku di nava civakê de hene dibê min hemî berhev kirin pirsên xwe pir şeffaf fikirî min ji Birêz Cemîl Bayîk pirsî wî jî bersiv da ji bersivên Cemîl Bayîk me jî bernameyekî bi qasî 40-45 deqe me çêkiribû hê jî heye di nava evê de di YouTube'a me de heye yani heval dikarin temaşekin pir jî wext sara derbas nebiye ji ber vê yekê em hevalê xwe aslan pîroz dikin serkeftinê jê re dixwazin ew jî nû hatiye ka ez hinekî pêra sohbet bikim tiştê mühîm hebin îro hinek firsena me çêbû lê yani ez ê hinek pêra sohbet bikim ka çi dîtiye çi nedîtiye çawa derbas bî ama dibêjin hêzên gerîla bi biryarin derdê wanê ku çek û sîleh bikarbînin tune ye ama di şert û şûrtên rojata navîn de ji bo xwe parastinê mecbûrin çek û sîleh hilbigirin bikarbînin ama armanca wana esasî ew e xizmeta xwe ya ji bo civaka Kurd û Kurdistanê tekoşîna xwe ya ji bo armancên xwe li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê bimeşînin armanc ew e hevan ez em ji we re spas dikin zinar Bakurî welat her hebî mala te ava hevan ez hêvî dikim hemî heval wekî we bin ê te jî ê Mustefa Azîzoğlu jî û gelek hevalên din ku niha ketine nava hereketê veya hereketekî pir baş e her hebin mala we ava niha vî camerê heqeten heddê xwe derbas kiriye Hakan Fidan ez ê daxuyaniya wî ya dawî di derbarê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de ji we re pêşkêş bikim hûnê jî şaş bimînin çawa însanekî dewleta xwe temsîl dike wekî însanekî Hakan Fidan radibe di derheqê Sûriyê de çep û rast berridayî daxife bahsa destkeftiyên Durziyan ê Kurdan dike û bahsa pergala nû ya li Sûriyê dike wî heqê xwe de dibîne yani milletê Kurd çawa dikarin heqeten rê bidin ku ev însan derheqê we dan wisa biaxife em bidomînin berdevkê Durziyan ê Swêdayê Şêx Merwan Rizik ragihand ku hêzên hikûmeta Sûriyê hewldaye wî bikujin hem jî bi dronekî behsa mafê xwe dike tabî ew dibêje hedefa li dijî min nîşan dide ku hêzên hikûmeta Şamê pir bi zanebûn hatine herêmê komkujî pêkanîne li hember Durziyan dibe ev sedî sede vekîriye kivşê ye daxwaza me dibe rêveberiyeke ne navendiye Rizik di derbarê daxwazên xelkê Swêdayê de got daxwaza serekê ya xelkê Swêdayê ewlehî ye aramî ye ew jiyanekî hevbeş li welatekî layîk dixwazin mafê hemû pêkhatiyan biparêze yani welatekî ne îslamîst ne şerîet parêz lê belê layîk be karê dewletê cuda be ê civakê cuda be millet bisolman e bila bisolman be êzidî be êzidî ye dirzû be dirzî ye û netew jî ol jî bila herkes li gorî urf û adetê xwe li gorî ola xwe bijî û sîstema siyasî jî ne navendî be ji herêmê herkes xwe birêve bibe êdî baweriya xelkî bi hikûmeta Sûriye ya îro nemaye dibêje rêveberiyeke ne navendî em dixwazin em bikaribin karûbarên xwe birêve bibin li herêma xwe baş e ev yek hevan ez hema bidomînim mamoste mala we Elî Polat herebî gelek spas dikim Heyeta İmraliye ya Dem Partiya ragihand ku wan bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêkaniye Öcalan biryardariya aştiyê ya di merasima îmhakirina çekan de wekî gavekî gelekî bi qîmet dîtiye
heyeta İmraliye Dem Parti de derbarê hevdîtina xwe ya Birêzdar Abdullah Öcalan re daxuyaniyekê nivîskî da hem jî vê sibê me jî berhevkir em ji wara pêşkêş dikin me wekî heyeta İmraliye ya Dem Partiye roja 25 tîrmeha îsal yani doh li girtîgeha İmraliye Birêzdar Abdullah Öcalan re hevdîtinek pêkanî bi qasî 3 saat û nîvan dewam kiriye. Di derbarê hevdîtinê de me wekî heyetê di rojên borî de Birêzdar Serokkomar navî çi ye Serokkomarî Tayyip Erdogan çi kulî Kurdere Wezîrê Dadê ê Edaletê serokên partiyên din ên siyasî re me çi hevdîtin pêkanî bû navaroka hevdîtina çi ye çi hat nîqaşkirin me encama wan evdîtinan anî bir bi Birêz Abdullah Öcalan re parve kir me jê re ragihan dibêje heyeta İmraliye di derbarê bandor tesîr merasima îmhakirina çekan çawa çêbiye rojnamevanên ku çûne wê derê ê vegeriyane çi axivîne heyetên ku çûn hatin vegeriyan çi axivîne di nava civakê de çi tê gotin dibe me pêşkêşî Rêzdar Abdullah Öcalan kiriye. Baş e Rêzdar Öcalan jî diyar kiriye ku ew awayê pêkanîna merasimê îradeya li wê derê bawerî biryardariya aştiyê ya ku hatiye nîşandan ji aliyê gerîla ve gelekî bi qîmet dibîne. Wî teqez kir ku ew li bendê ye xebata komîsyonê ya di rojava parlamentoyê de jî bi rêbazeke berfireh giştîgir ji bo aştî û demokrasiyê piştgiriyên girîng pêşkêş bike. Silavê xwe şandiye hêviyên xwe yên herî baş ji gel re ji hemû beşdarên civakê re yani beşên cudayê civakê re şandiye. Dem Partiye doh bi daxuyaniyekî ji çapemeniyê re ragihand ku şandeya wan ji Mithat Sancar pêk tê, Pervîn Buldan, Özgür Faik Erol pêk tê. Çûne grav e. Pêşî gotin 6 saat hevdîtin pêkanîne paşê dibin 3 saat û nîvan. Xuya ye çûne hatinê re dem veqetandine wisa ye. Ev yek. Ev çi yek ev bu du ev bu sê hevan no. Niha Veysî Aktaş yek ji girtiyên li İmraliyê bû fotoğrafê wî jî heye. Niha fotoğrafê li ser vê derê hûn dibînin. Li keleka Rêzdar Abdullah Öcalan ew e. Veysî Aktaş li girtîgeha tîpa fe ya ewlehiya bilind ya İmraliyê dima hatiye berdan. Piştî 31 salan hate berdan. Halbuki normal diviye bu 28 Nisan 2024 bi hata berdan. Lê çi bû li İmraliyê bû hem kar û xebatî wî hebû hem li cem Rêzdar Öcalan dima û hem jî bi şiklekî hate talûxkirin berdana wî yani. Li gorî nûçeyê Ajansa Mezopotamyayê Aktaş doh roja 25 Tîrmehê li girtîgeha İmraliyê ji wê derê hate berdan. Kengî çûbû wê derê li gorî sala 2015 şandibûn İmraliyê. Veysî Aktaş di dema pêvajoya çareseriyê ya sala 2015 de wekî wezîfe ji bo erkê yani sekreterya Öcalan li gel Mehmet Said Yıldırım, Ömer Hayri Konar, Çetin Arkaş, Nasrullah Kuran şandibûn girtîgeha İmraliyê. Aktaş wê demê ji girtîgeha Kırıkkale'ye hatibû veguhestin ji bo İmraliyê. Baş e di sala 2015 de. Ev yek. Serhat Bahoz Malatya ve her hebî mamoste. Gelek spas dikim. Bi vî şeklî hevan hûn bidomînin heqeten pêdiviya me bi piştgiriya wê heye. Serhat Bahoz Ali Polat zinar Bakurî welat Mustafa Azîzoğlu hûn her hebin. Vana hevan dibin endam yani endamên daîmî yê vê kanalê hem abone hem endam vaya tiştekî gelekî başê ez paşê têm cem we ez hinekî li peyama we binêrim. Ev yek. Yadin Wezîrê Dadê Tirkiye Yılmaz Tunç ragihand ku ew bi biryarin ev tekoşîna heye ev şerê bi PKK re bi dawî bikin Tunç li pareziya dîlokî ya Bakurê Kurdistanê li ser pêvajoya çareseriyê li ser pêşhatên dawî axivî. Wezîrê Dadê Tirkiye da zanîn ku tu gumana wan ji serkeftina pêvajoya çareseriyê nene ew bi biryarin şer bi dawî bikin. Tunç pesnê hewlên Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan da her wiha MHP Devlet Bahçeli pesnê wî jî daye pêvajoya çareseriyê de çi dikin çi xebat dikin. Tabii xebata Devlet Bahçeli xuya ye daxuyanî wî li Devlet de Tayyip Erdogan ez nizanim hê aliyê xwe diyar kiriye nekiriye tenê û axaftina wî heye ne xirabû ama tenê xetayên beriya pêvajoya xwe anî ziman hinekî kêm bû. Dibêje em bi biryarin vê pêvajoyê bi ser bixînin
Wezîrê Dadeyê Tirkiye iddia kir ku AKP ji sala 2022 vir ve ji bo bidawîkirina şer zemîn amade dike. Tirkiye'ye bê teror wê pêk were, em ê Tirkiyeyekî ava bikin ku êdî teror têde tune be, Tirkiyeyekê ku jin, zarok, ciwan aram bin, li pêşerojê binêrin, bila tu gumana we jê tune be. 23 sal berê zemîn hat amadekirin ji bo Tirkiyeyekê bê teror. Tabii hevanno em jî bê îsrar dibêjin, em jî Kurdistanekê bê teror dixwazin. Terora dewleta Tirkiye li ser serê Kurdan bidawî bibe. Em jî wî dixwazin. Hêvî û daxwaza me ew e. Em dixwazin dewleta Tirkiye hemî dizî talana ku ji Bakurê Kurdistanê girtiye biriye, dîsa li Kurdan vegerîne. Em dixwazin hemî komkujiyên ku anîne serê Kurdan ji ber wan lêborîn bixwaze. Em dixwazin hemî mafên netewî ê Kurda bi qasî ê Tirka be, çi heye weke hev be. Yani milletên cuda ê li Tirkiye mafê wan weke hev be. û bi vî şiklî. Yani ew çawa ku ji bo xwe tiştan dixwazin, ji bo dewletê tiştan dixwazin, em Kurd jî di mafê xwe de îsrar dikin. Tekoşîna me ya 5 salên dawî jî temamî ji bo mafên netewî ê milletê Kurd e. Heta ku ev nê bidestxistin, tu carî tekoşîn mücadele bidawî nabe wê tim bidome. Ha bi şiklekî din. Bi çek û sîlah nebe bi rêya çapemeniye. Bi rêya çapemeniye nebe diçin nava gel. Bi her halî hepis zindan çi dibe temamê Bakurê Kurdistanê bikin hepsekî servekirî jî ev tekoşîn wê tim bidome. Hevanno em yek Wezîrê Dadeyê Tirkiye iddia kir ku AKP falan bêvan Tirkiyeyekê bê teror yani ev çîroka wan nav komisyona ku li meclîsê tê avakirin hevanno serokê İYİ Partiye Musavat Dervişoğlu dibêje em tevlî nabin. Yani hinceta wan çi ye? Bahaneya wan dibêje komisyon nefermiye vê derê de maftarê hûn zanin komisyon nefermiye. Qanûnekî nehatiye çêkirin ji bo vê komisyonê. Di destûra bingehîn de jî, di rêziknameya parlamentoyê de jî ciyê vê komisyonê tune ye ji bo çi çêbîye, çima çêbîye. Wezîfa komisyonê jî nehatiye eşkerekirin. Dervişoğlu dibêje meclîsê di derheqê rêbazên xebata komisyonê de tu agahî zelal nekiriye. Nedaye wan qenebe. Gelo ev komisyon wê biryaran bide ya nede? Eger bide wê kîjan rêjeyan de biryaran bide? Li ser mijarên bingehîn ê wekî ka wê biryar bi piraniya asayî yan jî bi piraniyekî xurt bêne wergirtin yani tiştekî nehatiye gurtin. Mesela 5 kese ne komisyon? Dedît divê mirov heqê însana nexe. İnsanekî tam faşîst e, düşmanê Kurdan e ama divê derê de maftar e. Mesela 5 kesin waxtê ku biryarekî bigirin piraniya vê komisyonê wê dengê xwe bide biryar were girtin ya negirtin. Divê ev e yani. Deng bi piraniya asayî yan jî bi piraniya xurt bêne wergirtin. Tiştekî divê nehatiye gotin. Divê me berê jî diyar kiribû em ê tevlî çalakiyekî nebin ku karibe rêxistinê meşrû bike. Ev e dijmeniya wan. Lê ma jî ez carekî din ji raya giştî re radgihînim em wekî İYİ Partiyê divê komisyonê de cih nagirin. Hevanno nahê warim ser mijara esasî ku îro dixwazim ji we re behs bikim ev mesela Hakan Fidan hedê xwe çawa derbas kiriye ez hema bi Kurtî bê şîrove ez ji we re bêjim bê şîrove jî nabe ev camêr Hakan Fidan dibêje divê qesede bi lez bi hikûmeta Sûriye re li hev bike Tirkiye jî bibe şahedê wê li hevkirine. Wezîrê Karê Derve Tirkiye Hakan Fidan li ser rewşa Sûriye li ser krîza Xezayê daxuyanî daye Fidan bang li qesedê kir bi lez çekan dayîne got binêre. Hedê xwe derbas dike. Hakan Fidan tu tu bang li qesedê dikî tu dibê çekan dayîne. Mesela vaya em jê re dibêjin hed derbas dike. Sînorê xwe derbas dike. Qesede bi lez û bez baweyekî dilxwazî yani gönüllü bi rıza dilê xwe çekê xwe dayîne bi hikûmeta navendî re bigêje peymanekî. Ji bo ku ev peyman bikeve meriyetê divê bê şert û berc gavên rasteqîn bavêje. Ji bo ewlehî jî giring e ku Tirkiye weke şahid were qebûl kirin. Yani heta ku Tirkiye şahid nebe îje qebûl jî nake. Qesede çekê xwe datîne daxilê nava hikûmeta Sûriye dibe êdî her tişt xilas Tirkiye jî dibe şahid binêrin.
rewşekî wisa tune ye. Li rojhilata navîn dewleta ku divê sîlah dayîne medenî be dewleta Tirkiyeyê. Bi hincetên cuda domandina hebûna komên çekdariyên li vî welatî nayê qebûl kirin. Bi hincetên cuda yani hebûna YPG, Qesedê, YPJ nayê qebûl kirin. Em li bendêne ku YPG çekî xwe dayîne. Banga Tom Barak ya ji bo Qesedê bangekî di cih de ye dibêje. Xuyaye li hev kirine. Tom Barak bi perê wan dixebite. Tom Barak siyaseta dewleta Tirkiyê dimeşîne li Sûriyê. Wezîrê Karê Derve Tirkiye amaje bi parastina yekparçayî axa Sûriyê kir. Got giringiya Sûriyê ya ji bo ewlehiya niştimanî ya Tirkiye nayê nîqaş kirin. Hebûna Sûriyê ji bo ewlekariya Tirkiye nayê nîqaş kirin. Mühîm e yani. Armanca me ya sereke ew e em li heremê aramî ewlehiyê pêk bînin. Nêzîkatiyekê me ya hegemonîk tune ye. Daweşbûna, perçebûna Sûriyê ji bo me pirsgirêka ewlehiya niştimanî ye. Ulusal güvenlik yani. Em ê destwerdanê bikin. Yani em ê müdaxeleyê Sûriyê bikin. Pir bi zimanekî vekirî dibêje. Vê derê de hedê xwe derbas dike. Hakan Fidan milletên li Sûriyê qedera xwe bi xwe tayîn dikin. Tu nikarî tiştekî bibêjî dereqê wan de. Qedera xwe bi xwe tayîn dikin. Bixwazin federasyon, bixwazin ji hev cuda dibin, bixwazin bi hev re dijîn. Ewlekariya te jî cehnema te kiriye. û aynî tişt li Tirkiyê jî. Milletên li Tirkiyê qedera xwe tayîn dikin. Bi xwe biryaran didin. Hakan Fidan. Bixwazin bi hev re dijîn, bixwazin ji hev cuda dibin. Tu tiştekî di ser biryara millet re tune ye. Her tişt millet qirar dide. Serwerî, biryar a millet e. Hûn ê ku temaşe dikin ser her kesî rane. Kî dikare derheqê qedera we de biryara bide ya? Tiştekî wisa dibe çawa mümkün e? Em dibînin ku hin aktor di serî de İsraîl dixwazin bêaramî, bêhêvîtiya li Sûriyê dibe zêde bikin û jê fayde bigirin. Dibe em dibînin ku İsraîl hin jî aktorê din dixwazin bêîstiqrariyê zêdetir bikin û bêhêvîtiyê derbixin holê jê fayde bibînin. Netanyahu ev yek bi eşkereyî gotibû. Ji ber vê yekê me wekî desthilat hişyariya xwe da çimkî em li Sûriyê yeketî yekparçebûnê dixwazin. Yeketiya Sûriye yekparçebûnê yani. Bê yani nîqaşa wî dibe em çê nakin. Ya din jî bûyerên li Swêdê heye. Hakan Fidan amaje bi pevçûnê li parêzgeha Swêdê ya Sûriyê kir wiha got em dibînin ku İsraîl rê nade ku rêveberiya navendî müdaxeleyê pevçûnên di navbera Durziyan û Erebên Bedewî de bike. Em dibînin ku İsraîl rê nade hetêşe biçe Swêdayê wisa dibêje. Eger hêzên navendî li wir nebin, kes nikare rê li ber komkujiyekê dualî bigire. Tevî vê yekê jî li hevkirinekê çêbû. Binêrin. Ev hem gef e hem tehdît e. Niha herkes dizane ku Erebên Bedewî çek û sîlehên qaçax di destê wan de ne, vana endamên Daişê ne, navê wan kirine Erebên Bedewî. Eşîret meşîret hene ama bi giranî Daîş wextê ku êriş dike çekdarên biborin. Çekdarên Heteşê wextê êriş dikin navên Erebên Bedewî li xwe dikin dibin navê wan de êriş dikin. Vana di kontrola dewleta Tirkiye de ne. Hakan Fidan çi dibêje? Eger Heteşê hikûmeta navendî neçe Swêdayê nexebin kontrola xwe komkujiya Erebên Bedewî ya li hember Durziyan wê bidome. Eger hêzên navendî li wir nebin kes nikare rê li ber komkujiyekê dualî bigire tevî vê yekê jî li hevkirinekî dibe çêbû. Em li Amanê civiyane tenê ji sê baskan baskekî Durziyan diyar kir ku ew li dijî her cure peymanê ne. Danûstandinên di navbera aliyan de berdewam dikin. Tiştekî pir komîk heye ola ez bînim bîra we Eren Çîntos'un Malatya'ya ve her hebiye mamoste. Spas dikim ez ê paşê cardin behsa ve bikim gelek spas. Hevanna binêrin niha ew tiştek ku di derheqê Kurdan de digotin aniha di derheqê Durziyan de dibêjin. Çi ye? Ya Hemîd Durzû federasyonê naxwazin. Tenê ji sê paran parekî Durziyan dixwaze bide.
ji sê baskan baskekê durziyan diyar kir ku ew li dijî her cure peymanê ne. Berê di Derheqê Kurdên Rojavayê Kurdistanê de digotin. Digotin PYD destaniye ser Rojavayê Kurdistanê tenê daxwazên xwe empoze dike wana Kurdan temsîl nakin û gelek ê ne YPG'yî jî ê ne PYD'yî jî dibêje Rojava derxistine çûne. Çi bû? Yek ji nimetên vê pêvajoyê ew bû yekrêziya Kurdî çêbû hemû partiyên siyasî yên li Rojavayê Kurdistanê hatin cemhev emniyekê Kurdistanî çêbûye heyet saz bû şandin Şamê êdî dewleta Tirkiyeyê xêrnexwaz kî hebin êdî nikarin bibêjin tenê qismekî Kurdan vê dixwazin yan vê naxwazin. Dengekî yekgirt û derket ji nava Kurdan. Ev tiştekî pir mihîm e. Yeketiya nava Kurdên Rojava dibe vayel her derê çêbibe. Li hember hêzên navnetewî jî dibe êdî Kurdên her çar perçeyên Kurdistanê werin cemhev bi yek dosyayekî biçin cem hêzên navnetewî. Îja niha aynî ji bo durziyan jî aynî tiştê dibêjin. Niha hevan Wezîrê Karê Derve Tirkiye behsa peywendiyên bi Sûriye re jî kir. Hevkariya bi Şamêra tiştekî gelekî normal e. Em vê yekê bi Iraq û welatên din re jî dikin. Çima em bi Sûriye re nekin? Pêdiviya Sûriye bi alîkariyên ciddî heye ji bo ji nû ve avakirina saziyên xwe yên bingehîn dibe em alîkarî bidinê. Hakan Fîdan behsa pêvajoya çareseriyê jî kir ya ku niha li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dimeşe. Mafê me tune em senaryoya PKK ya li Iraq û Sûriye dubarê bikin. Senaryoya Iraqê ya li senaryoya PKK li Iraqê Sûriye çi ye Hakan Fîdan? Yani hemî destkeftên Kurdan ê li rojata navîn weke senaryoya PKK ya li Iraq û Sûriye dubare dibêje dibe em naxwazin dubare bibe. Çil salên pêşerojê yên welatê me û gelê me wekî çil salên borî bikin. Dibe em naxwazin çil salê pêşiya me jî weke çil salê borî em di nava şer û pevçûnan de bijîn. Tamam baş e, rast e. Yani eger wî sabet tu hatî ji ser hêşê xwe. Ama alaka te bi Sûriye bi Iraqê tune çima wan numune nîşan didî Hakan Fîdan. Yani senaryoya îro herema herî arama rojhilata navîn Rojavayê û Başûrê Kurdistanê ye Hakan Fîdan. Çima aynî tecrübe tu li Bakurê Kurdistanê naxwazî? Pêdivî nîne ku welatiyên me bi fikar bin di nava endîşeyê de bin. Bendeweriya me ew e ku tu gef nemînin dibêje Hakan Fîdan. Li Iraq, Sûriye û Îranê hêzên çekdar hene divê ev hemû bêne şopandin bê bikaranîna zimanê çek û pevçûnê ve guherîneke medenîtir divê mümkün e em dikarin bi dest bixin. Hevalê zinar gelek spas dikim mala te ava ev jî bi vî şiklî yani abonment aniye û her hebin. Wana hereketên pir baş in. Hevan no ez spas dikim ji wara ez aniha li ser kompîterê me nûçiyan dişopînim. Piştî nîvrê tiştekî acîl çêbû ez hema têm bu ara parve dikim û her hebin mala we ava. Baş ez xatir ji we dixwazim bihêviya rojên xweş azad.